Ji karê parlemanî û siyasî yê vê dumahiyê yê pênc layenan hember pirsa Serokatiya Herêma Kurdistanê bêzar bûye û li sengerên pêşiyê çûye di nav rêzên pêşmergeyî de. Selam aleykum. Destê te xweş. Mirin carek e. İnsan du cara namirîtin. Mirovê ceban hewt mirîtin. Parlamenterê Kurdistanî li ser Fraksiyona Yekgirtûya Îslamî li berokên şerî huşdariyê didete layenên siyasî ku bes cemawerî biêşînin. Wellahî cemawer xirdê nifrete û laneta li me ket heke em berpirsane teamulê gel nekeyn. Cemawer vêga vê li hîviyê tu dilê wî xweş key, tu mizgîniya yekrêziyê bideyê ya pêkvejiyanê û tewafeqê bideyê çi layen çi layenê dîtin. Lê di nav pêşmergeyan de gotinên geşbînî û xêrê pitir diketin û li xwe diyar naket ku bêzar e. Ev layene jî siyasî ez jî vê şermê ji xwe biken û şermê ji hev biken. Yanî zîka mizgîniyê û mijdê biden û dest xwe bikene têk da û keyfê li dilê xelkê xweş ken. Eva em gihiştînê bigihîne yê baştir. Heşt heyve ev çend pêşmergeye bi xwebexşane di sengerî de ne û bi rêka vî parlamentarî tenê daxwaziyek ji layenên siyasî heye. Hewe çi daxwaz ji me hene? Xwedê daxwazên me ji hewe daxiliyê daxiliyên çên harîkar bin yanî çi mişkîle çênebin daxilî. Nege bi Xwedê me mine DAIŞ'ê me çi dijminanî ne. Ew me nakin çi dijmin ji hindî em sax bîn û me nakin nêzîkî axa Kurdistanê bin. Têr bixwin seyda wan eve şîva me ye. Bûmana parlamentaran li gel pêşmergeyî û çewaniya serederîkirin û gotinan û kombûnan fermandeyekê leşkerî zanyariyan didet. Ku parlamentarek bête di nav çepeyên pêşmergeyî de ne bo geng ne bo bangeşa hîzbatî bid ne bo bangeşa partayetî ya tesk tê nebit bo mesela barûdoxê şiklekî giştî bit û bo hindê bit ku wireya pêşmergeyî pê berz bibit em pêşwaziyê lê dikîn û em ji layê me ve wekû pêşmerge rê pê daye. Vê parlamentarê girtû li roja 19 heşt helwîstekê cuda hebû û karê xwe yê parlamentarî û siyasî ragirt û bi mûçeyekê xwe ve bo çend şev û rojan maye di nav rêzên pêşmergeyî de. Ebayd Reşevayê Rûdaw beramber mîhwerê keskê.